Em wekî ciwanê berxwedanê em deng dikin. Ev bendava berxwedanê ye. Heya nexte xûn di me de hebe em werine. Xasna gundê berxwedanê. Heya ciwanek di me de hebe, heya kurdek hebe em werine. Va bendavê ji kesî re bernade. Ev bendav bendava me ye. Ne bendava çetan e, ne a tirkan e. Belê heval wekî em gelê herêma Firatê û ciwanên Kobanê em bû pênc rûne li vê derê berxwedaniyê li ser bendava Tişrînê dikin. Îro jî gelê me ê aliyê Cizîrê hatine vê derê me pêşwaziya wan bi coş bi moralekî mezin kir û moralê me her tim bilind in. Wekî her kes dizane di heştê danzan 2024 de êrişên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê li ser Pira Qereqozaqê û li bendava Tişrînê çêbûn. Heta roja îrê jî nika mugavekê pêş de batana wekû gel jî wekû gel mertala zindî li ser bendava Tişrînê zêdeyî 72 roj ne vê derê li ber xwe didê û wê her tim ber xwe bidê û em heta nuqta dawî em ê ber xwe bidin û ti carî em ê neyêne dagirker welatê me dagir bikin an jî postek ji axa welatê me pêş de biçi pêş de werin werin ser axa welatê me em ê her tim xwe biparêzin û em ê her tim li piştgiriya şervanê xwe YPG, YPC û QSD bikin bijî berxwedana gelê Kurd, bijî berxwedana gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê.